aşti u civaka demokratik. PKK di sed salan bistan di sed sala heri tundu dîrokî de ava bû. Zemîna ku PKK tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê re sosyalizmu dema şer li ser cîhanê de bû. Divê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Divê wa teorî bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergara re sosyalîst da sed salê de ser ve ava bû û çêbûyê. Di sed salan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina reya sosyalîzmê şikestina înkara nasnamaya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bikin. Bervê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesehkirinin wê heyê xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetî hezar salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bi domînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin her tim pêwîstî dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqayekê de bibînin. Du sed salên dawiyên modernîteya kapitalîst şikandina wê tifaqeyê û xwe kiriye armanc. Hêzên bandor li wan bûye legal bingehê xwe yên Çînî xizmeta wê yekî esas girtinê. Ew pêvajo şoreviyên yekrengî û komarê lestir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyê bi rihê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên bijî pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin. Pêwestiya civaka demokratîk şenegere PKK di dîroka komarê de tevgera serhedandin û şîddetê herî dirêj û berfireh e. Li ber ku rêya siyaseta demokratîk girtî bû, PKK bihêz bû û bi destek stend. Netew devletên cuda, federasyon, xweseriya îdarî û çareseriyên kültûrîst ku encama pêwîst e netewa perfexistina tundîn nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasiya demokratîk mümkün e. Sed sala duyemîna komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdar kirin dikare bibe xwedî yekîtî û berdemiyarek mayînde. Ji demokrasiya pêk û tu rêyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tuneyê û nemimkün e. Li hevkirina demokratîk rêbeza bingehayîn e. Divê zamanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêşxistin bibe. Banka ku berez Devlet Bahçeli kir, îradeya ku berez serokkomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên dijî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banda çekdanînê dikim
o ez bir pirsariya diroke ya banga hilgirtine serxa dikim. Yani veya sıkkanım hep ki bakım bunun soru az bir tiştid istinim serxa. Çava ku civa ku partiye hemdem ku hebuna ve be darê zorê nehatî bi dawî kirin hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û pekeke xwe fesih bikin. Ez siravê xwe ji hemû kesan re dişînim bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berêz Abdullah Öcalan. Çok kötü değil yani.